Kadir stêra nivîsî qulengê berî li Mêrdînê. Min perê caran digot ka qulenga min tê kengê werî Mêrdînê û em ê şerabek Suryanan vexwin. Li bendê mam min dît ku hatin lê tune ye. Min got ez bibim quleng û biçim li qulenga xwe bigerim. Wekî wê strana ku li ser Mêrdînê hatiye nivîsandin, min çiya cem û daristan derbas kirin û min da dû qulenga xwe. Ev çîroka min û qulengê ye. Qey rojekê em ê rastî hev bên. Helbet çîroka stranê cuda ye. Ew jî bi koçberiya Ermenan re girêdayî ye. Gelo ew quleng çû Mêrdînê? Nizanim çû an neçû. Lê ez ê rojekî bibim quleng. Çawa hatibim ez ê wer bifirim û ber bi Mêrdînê ve bifirim. Ez ê berî bidim wê dîmenê. Heger ez hemû dinyayê bigerim jî, wê her tim heşê min li ser wê dîmenê Mêrdînê be. Gava dibe êvar û merev li dîmenê qezê dinêre, bela sebeb Fewzî Bilge negotiye. Bi şev Mêrdînê stêrkin. Bajarê ku merev bi kevirên wê re diaxive, kevirên wê bêhna dîrokê difirûne. Sûka ga, mizgev û dêrên wê yên kevin, sûka jêr û sûka jor. Zemanê ku ez zarok bûm, tê bîra min hin kesan digotin bavê min çekên cilên min ji sûka jor kirîn. Kesên ku bavên wan çekên cilên wan ji sûka jêr kirî bûn, dengê xwe dernedixistin, ji ber ku ji aliyê buhayê cilên sûka jor ji yên sûka jêr buhattir bûn. Ev mesele dihat mazatê. Kesên xwedî pere xwe li sûka jor digirtin û kesên ku pereyên wan zêde tune bûn, xwe li sûka jêr digirtin. Sal derbas bûn. Ev mesele jî ji holê rabû. Ev mesele çawa ji mazatê rabû, pêşî li ser rêya Qezê û Mêrdînê avamek vebû. Nêzê navenda Mêrdînê û Qezê. Êdî her kesî xwe li wê avamek girt û zêde nema kesekî ji sûka jor û sûka jêr ji qewla bavê min alivêr nedikirin. Paşê li yenî şehra Mêrdînê avamek din vebû. Her ku zeman di nav salan de diçû, yek bi yek dikanên sûkê, çekan cilan dihatin girtin. Zeman derbas bû. Ava meya li yenî şehrê vebû hate girtin û gelek ava meyek jê mestir li cihek dinê yenî şehrê hate vekirin. Buhayê dikanên vêya ji a din buhattir bûn. Yên pereyên wan dibin banqeyê de ciyê xwe li wir zev dikirin. Dikanên xwe kirîn, restorantên xwe vekirin. Dîsa hin mirov bêkar mabûn. Pereyê wan tira kirayên ava meyê lûne dikir. Mêrdîn li ber çemê qeyûmî av û av çibû. Êdî êdî kapîtalîzm dibû hevalbendê modernîzmê û Mêrdîn ji rihê wê, ji xwebûna wê dûr dixist. Ji dûranî rihê min li wir, lê dinêrim. Çi dibe? Lê çi bûyer çê dibin dişopînim. Ev cara yekî ku fuara pirtûkan lê çê dibe. Ji xwe her pirtûkên Kurdî lê peyda nedibûn. Bi tenê li kafeyekî Leylan kafe pirtûkên Kurdî hebûn. Lê li wir jî pirtûkên her weşanxaneyê peyda nedibû. Ji bo pirtûkên Kurdî min berê xwe da Qezê. Heger ev fuar her sal çê bibe, wê ji bo pirtûkxezên Mêrdînê pir xweş be, pir baş be. Belê vê şevê dîsal odeya xwe me û di nav xeyalan de wenda dibim. Ez ê rojekî, em ê rojekî bibin quleng û vegerê hîs bikin. Ez ê wê çaxê hatin û vegerê bînim ber hev û li ser analîzan bikim. Bêjim gelo hatin ne hêsan bû, an veger ne hêsan e. Ji xwe di vegerê de ez ê ne kesê hatinê bim, wê Mêrdînê ne Mêrdîna berê be.